Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên kanalê Badînan yên bernameyê bi zelalî. Xweşhalîn careka dî em hûn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina xelekek anî ji bernameyê hewe. Bîner û guhdarên berêz wek hûn dizanin ku xelekên vî bernameyê de em guftûgoyekê dikeyin li ser babetekê ku ew babete girêdayî bîtin me hemiya ve heqîqet û girêdayî bîtin an dahatê yan jî girêdayî bi roja mirov tê de dijît ya me û miletê me hemiyê. Bo her xelekekê jî em mêvanekê li vêrê amade dikîn, bi wekî ku ew giftûgoye bi mêvandariya wî mêvanî pitir ya bi rewş bîtin û pitir ya bi zanyarî bîtin. Bo pitir xizmetkirina hewe mêvanê xeleka vê carê Diktorê zor hêja mamostayê zankoyê Diktor Haşim Zêbarî mêvanê bernameyê bi zelalî ye. Ane ya Xwedê em dê giftûgoyê keyin li ser herêmê û Bexda. Çimku vê gavê ev e babetê herê serekî yê gorepana siyasî, aborî, jîn û jiyara xelkî ya Herêma Kurdistanê û Bexda ye. Bexda û herêm ev e demekê dirêj bû, em bi ber sîngê têkûtû ve ka dê çawa rê kevîn. Vê gavê tête diyarkirin, tête gotin ku belê herêm û Bexda rê kevtin. Em dê bêjîn çawa rê kevtin? Berjewendiya kê de rêkeftin? Dê çi bo herêmê hête kirin ev rêkeftine? Ev rêkeftine dê çend bîte egerek ku destpêkek bît bo çareserkirina hindek kêşên berî nûke û kêşên vê gavê hey jî hêdî hêdî bêne çareserkirin. Em dê behsê hindek xalên hosa keyn, mêvaniya diktorê berêz heker hîn jî bi kerema xwe mêvanê me bin dê hîn me mezin kin. Doktor tu gelek xêr adî ser sera ser çav. Spas êvar baş sêva. Zor zor spas. Doktor em destpêkê dê behsê hindê keyn erê ev rêkeftine texîr bû û ser texîrbûnê jî re çend çimku dibêjin her her gîrobûnekê xêra wê pê ve diyar e. Ser vê gîrobûnê jî re çend xêra herêmê pê ve diyar e. Wellahî ez nizanim ew çi xêr e tê de diyar e. Yanî ev heqîqet yanî çar heyv û nîva vekêşa. Belê. Ev mişt û mire û ev ew ew yanî wela tu şê bêjî teqrîben şeş heyva vekêşa. Belê. Serencam yanî bi geşna rêkevnekê me bi xwe bi canibê malî û darayî û aborî me têbîniyê xwe yê teyîn. Belê rast. Çimkî wextê em rexnê li vê rêkevnê digirîn û şêweyê rêkevnê, navaroka wê, em bu'd û rehendekê malî yê darayî û aborî berew dikîn. Çimkû destpêk û dîmayîka jî hedî ji te ve ser wê, ne tenê axiftin e. Yanî ya me reqem û hîsabat û Ew giring e. Dê çendê dene me û em dê çendê deynê û ew bi ma giring e. Ew ew dirist e. Ema canibê siyasî, canibê ku miteeliq bi meselê siyasî ve, nakokiyê siyasî ve, Wellahî ev e bu'dekê dî yê heye û kêşeka dî ya dîv heye. Bi her hal ew hewl û pêkolê di berî nû ke hatine kirin teb'en ev rêkevne hema eşwayî nehat. Nexêr. Eger li bîra hemiya bît guhdarên me, bînerên me ew mebde'ê lamerkeziyetê yek û yeketiyê tereh kirî bo çareserkirina kêşê digel Kêşe di nav Herêma Kurdistanê de, di navbera partî û yeketî, şêweyê hukimraniyê, curê hukimraniyê. Ew minaqişatê hatine kirin wî serdemî û ev e saleke em pê ve mijîlîn bo wê çendê ku lamerkeziyet bibîte mebdeek û bête çespandin li Herêma Kurdistanê. Ji encamê vê yekê jî ev e bi xwe bi xwe bûye fişarek jî ser layenê beramber ku pitir li dîv gaziya xelkî û cemawerî bêt û pitir deselat bêne şorkirin û pitir hewl bête dan ku li gel Bexda rê kevin. Gel Bexda rê kevtin tiştekê teb'en çaverêkirî bû ji ber ku bedayîlê di Bexda me nebûn. Bedayîlê di Bexda me hemî ceribandin. Enqere ceriband, dewletê dinyayê ceribandin, kompanyatê dinyayê. Bes bibûre diktor vê qewsekê bide min. Serencam bes vê qewsê. Serencam bi aboriya serbexwe li 2014 û heta noke Derencamê wê bû hindê ku herêmek qerdar kir 28 milyar dolar a. Wellay pitir in bes ev erqame hema dibêjin 28. Min bi xwe qenaet pê nîne pitir in deynê Tirêma Kurdistanê. Serencam yanî welatekê xistet bin qerza ve, welatekê 5 milyon 6 milyonî her hawlatiyek her zarokekê ji dayik bît li Herêma Kurdistanê bo egerê hindê ku 5000 dolarayê deyndar bît hêşta ji dayik nebûyî. Ev bi heqîqet 50 wereqa. Zimanê xelkî de bizanin. Her yekê dayik bû 50 wereqa deyndar e. Yanî hêşta ji dayik nebûyî 50 wereqayê deyndar û ev kêşe hemî bû Herêma Kurdistanê çêkirin, şêweyê girêbestên petrolê, nerêkiya rêvebirina doseya petrolê ya neftê û melefê neftê. Ku layenekê siyasî hejmûna wê û deselatê wê û wezîrê wê yê samana sirûştî û ew de'we û skalayê di nêvdewletî li Parîsê, li Londonê ser hatine tomarkirin, ew de'we û gaziyê di şerîkata. Hemî ev tecrûba van 60 salê di borî em geştîne wê qenaetê bi heqîqet û bi taybetî qiyada Yeketî Nîştîmanî Kurdistan, hevserokiya Yeketiyê wekû Yeketî, Geşte wê qenaetê ku hukimranî vî şêweyê rê ve naçî. Rast. Yan divê deselata şorkeyê bike lamerkeziyet ku hemî parêzgeh, hemî dever deselat hebe ne bi tenê li parêzgeha heta ser asê qeza û nahiye û Belê, belê. heta digehîte vêca şorê Her digehîte mixtarî. Heta digehîte gunda jî belê. Belê. Yanî mebdeyê êketiyê ev e bû ku bi heqîqet yanî li ser vî seroberê kevin bi rê ve naçîtin. Ji ber vê yekê jî ew fiş ew hemî bûne fişar. Qerz û deynê herêmê bûne fişar, şêweyê hukimraniyê, gendeliya ku tête rêvebirin Herêma Kurdistanê ku her çend e hemî pêk ve bêbeş nîne li vê prosa gendeliyê û neşefafiyetê bes herê êk dîv hecmê xwe. Lê em wekû bi şêweyekê giştî em taxivîn wekû sîstem, sîstem yê pir e ji gendeliyê, pir e nerêkiyê, Pir e li hemî tişta. Lewra bi heqîqet yanî diviya bi gejna rêkevnekê. Yanî rêkevtin gel Bexda bo me diyar bî ku baştir e ku em dergehê welatên diyê eqlîmî û welatên navdewletî û kompanyatê diya bikin. Bes bi cal vêrê wextê gejna rêkevnekê û ew têbîniyê di me heyîn eve ne, Xwezge rêkevtin vî şêweyî neba. Çunkî ya bi xwe bînim heqîqet rêkevneka heş e. Yanî heş em kelîmeke em kar tînin bo her tiştekî ku berhem nebît. Rast. Berhemê wê nebît. Xirş e. Rêkevneka xirş e. Hema tu bêjî ya xirş e. Belê belê. Tu şêwe bêjî. Bes mistelehê wê siyasî. Ser û çavê teng bes çi berhem nîne. Ev sehbete bi xwe em berê xwe dikene vê rêkevnê vî rengî. Çunkî rêkevnin ya bê vedernîne ji kem û kuriya. Ew heke miqarinê bike ew çenda ku Herêma Kurdistanê dê dete Bexda û teslîmî Bexda ket, beramber ew parê ku dê li Bexda wekû iltîzamat beramber Herêma Kurdistanê hête firêkirin hête şandin, teqrîben wekû yêk e. Teqrîben. Yanî viya boye Herêma Herêm dê çend dê dete Bexda doktor û beramber belê belê. Nûke dême ser van aqoma bes viya boye li vêrê berî ku tu çî danistandina digel Bexda bikeyî, Vê heng û dingê bikê gel Bexda vê mişt û mirê ya pêtivî bû destpêka her tiştekê çaksazî biya vê melefê neftê de hatba kirin, şêweyê van girêbest gel petro gel kompanyatên neftê ku pitir 50 sedê bîte xercatê weberhînan û berhemînan û teswîq û firotina petrolê. Îslahat di mecalê xanenişîniyê û fermanber de dihat kirin. Îslahat û çaksazî di hemî biyava de hat kirin. Yanî ez nahêm ku bêjim hemî sekterekê mueyen divêtin wekû sîstem. Ev e heke hat bone kirin hingî tu ça boye danistandina digel Bexda ne vî dest û darû û kerestê zeîf ve el vê sîstema firotina siqet ya doseya petrolê û deyn û xerciyatê di kompanya. Bi reya me hingî da da Herêma Kurdistanê kar destî da min wekû kartê fişarê. Lewra bîdayeta van çar heyvê çûyî hemî hemî dema teb'en reya me eve bûye. Reya me eve bû me digot Herêma Kurdistanê çi kartê fişarê nîne bi quwet ku bişêtin tesîrê li Bexda biket û fi'len wisa jî derkeft. Noke dayîne sewê sehbetê. Iraq dê çi dete me û em dê çi deyne Iraqê. Gelek teb'en eve bi xwe pirsiyareka gelek muhîm e. Em ê neftê difiroşîn seyda 11 heta 13 dolara kêmtir li bihayê OPEC, bihayê ku SOMO pê difiroşît. Iraq dewlet e. Iraq sîstemeke heye digel SOMO şêtin çawa firoşît. Yanî bo nimûne heyva Adarê raporta Wezareta Nefta Iraqê bermîla neftê bi 63 dolar û 32 senta firotî. Li demekê de teb'en li hemî dinyayê dîv pêverê di OPEC û nefta Brent xam vê rengî tête firotin. Li vêrê hikûmeta herêma teb'en ez nahê me hîrkatiyê ka li danûstandinê di lîjna darayî de li gel parlemanî û şandê herêmê û şandê Bexda çi bûn. Boçî boçî şîa û layen û kutlê şîî daxwazan dê kir ku hikûmeta herêma Kurdistanê bihayê 250,000 bermîla bidete Bexda û radestî kompanya Somo biket bo çî neft neviya. El vêrê çûne ser vê sebetê çike ew neft û bo çî Herêma Kurdistanê razî bû. Hemî razîbûna Herêma Kurdistanê bo hindê bû bu'dê wê siyasî bû ne bu'dê aborî bû. Bo hindê bû ku ne û şer'iyetê bidene prosa azadiya firotina neftê û petrolê, serbexweya firotina petrolê. Bila her çendê xisaret bît an biçe bila bi ser û ser jê beyne derê. Tamam. Temam yanî ser bi ser wekû bêjin çend bo me tê çend de deyne wa. Feqet bo hindê bo serweriyê û şer'iyetê bidene prosa firotina neftê vê siqetî û vê şêweyê berelayî û vê şêweyê eşweyê û vê şêweyê nerêkî yê ku sîstema rêvebirina neftê tê de rêvebirin 2014 heta nûke. Yanî kewate destkeftên siyasî em bêjin destkeftên siyasî ne. Bes destkeftên siyasî ne bo hindê ne bo micamilatê siyasî yê di hizbî yê di binemaleyî ne, di berteng in. Ne ev destkeftiyê ye ku ev rûke li vê vê rêkevnê ser pişka budca herêmê li budca 2021 ya hikûmeta federal, bila em nebêjin ev destkeftêka gelek mezin e. Bilekis em neşiyayîne li Bexda qenaetê pê bikeyn ku em bişên pitir jêvsînîn li beramber de tiştekî Bêy ev hemî mişt û mira mezin çê bî ku ev wexte hemî pênc şeş Seyda em dê çi deyne Bexda? Em dê deynê bihayê 250 000 bermîl. Bermîlê di rojan e. Bes bihayê OPEC. Bihayê OPEC teb'en wekî min gotî 11 heta 13 dolara gere care kêmtir e. Li 2020 ê bû me diyar bî pitir 13 dolar ferq bûn. Ev e raporta Diyolêt ya mewcûd e. Bes li vêrê aya Hikûmeta Herêma Kurdistanê piştî van 250 hizar bermîla dete Bexda aya temet wê dê bo mîn neve an bo namî neve? Ev e li dîf ev erqamêt ku me heyn teb'en il salêt hevdê. Ku ew bi xwe wa bi xwe bala vekine Wezareta Samanê Suriştî belê. Ev ê kompaniyet evê ne yanî wek dibêjin kompaniya Diyolêt ya çavdêrîkirina petrolê, ez hez dikim van reqema diyar bikim. Ev reqema bo me diyar dikin ku çi cara hikûmeta Herêma Kurdistanê şiyan nebûyîne 250 hezar bermîl bo bimîn neve safî. Rojê de. Rojê de. Çi cara wisa nebûye. Li şeş heyvên êkê li 2017 Ji ber ku nefta Kerkûkê li bin destê me bû, heta 190 hezara me difirotin. Ji bilî ya Herêma Kurdistanê teqrîben 612 hezar bermîl me difirotin. Rojane. Dirust. Gel ya Kerkûkê. Çend bo Herêma Kurdistanê ma 290 hezar bermîl man. Piştî şeş heyvê dawiyê 2017 271 hezar man çikî ew çend heyvê dîv da dîv referandoma ku Belê belê. referandoma ew ku em bêjinê ew faşil Belê. ya ku hatiye kirin û û mesîrê vî miletî Ev hindek dîayatê di hizbî û diruşmên niştîmanî ve girêdayî, cihê daxê ye jî. Li 494 hezar bermîl firotin. Çunkî nefta Kerkûkî dest da, meedelê têkraya rojane derkevt. Li vê rê rêja sedê ya maye ve bo Herêma Kurdistanê 54.8 bû. Ev e 2017 dûmayî gavê. Sala 2018 ev e bi reqem em diavîn. Têkrayê beremînana rojane ya herêmê 379 839 bermîl bûn. Têkrayê nefta ku maye ve bo Herêma Kurdistanê 2018 têkra meedelê 169 hezar bermîl bûn. Yanî 44.6 ji mecmûê neftê xirê. Sala 2019 168 mane ve. Mecmûê wê 36 sedê. Ne heyvêt êkê destpêkê 2020 139 bermîl bû mane ve. Piştî wa 250 ya. Yanî rêja 30.4. Boçî ez van reqema hemiya me divê diyar kin careke dî bo me li vêrê dî aşkira bît ku Herêma Kurdistanê van 250 hezar bermîla wextê radestî Somo diket dê bihayê Somo de tê. Ew ewan eqiya min divên hikûmeta Iraqê. Tu tesewura çendê dikê Seyda yanî pare bimîte ve bo hikûmeta Herêma Kurdistanê? Heger nefit bi 61 dolara bête firotin li bazarî de Te bo te bêjim sebeta me çi ye? Ya me 47 û 48 e. Boçî min qenaet niye hikûmeta Herêma Kurdistanê dê şêtin pabend bît û nûke jî min qenaet niye û axivnên me dê aşkira bin piştî du heyvê dê dê bo xelkekê û reya giştî aşkira bin. Ji ber ku 11 heta 13 dolar e kêmtir e li nefta Brent xam ya Somo pê difiroşît. Çar dolar heqê kar gropin ku kompanyeka hizbî binemale ye navxwe de. Çar dolara bo her bermîlekê wergirît kar grop ev diger Rosneft ev e hizbî ne teb'en. Û pênc dolar û 80 sent yê di kompanya Botaş in ser hikûmeta merkezî û pitir ya Erdoganî û AK Partî ye. Vê vêrê deh dolar bes bo kirêt veguhastinê çin. 11 heta 13 dolara jî dê bo meselê kêmtir e li Somo. Û zayden vê yekê jî xerciyatê di weberînan û teswîqkirin û firotina neftê teqrîben 55 sedê ne. Yanî heker neftê bi 60 dolara firoşît, 60 dolara bît bihayê li sîkê de an 60 dolara firoşît hikûmeta Herêma Kurdistanê, baştirîn halet de 22 heta 23 dolara dê bûmîn neve safî ku biçîte xezîna Wezareta Darayî de. Heger bin 50 dolara bît barke 16 heta 18 dolaran mîne ve tenê bo her bermîlekê. Rast. Karesat me yê teyn seyda. El 2020 ê erqam vê gavê hemîn mewcûd in. Barket gelek fetra redîf raporta diyolêt Heft dolar û 80 sentê dimayîn bo her bermîlekê bo hikûmeta Herêma Kurdistanê. Maşallah. Heft dolar û 80 sent ji mecmûeyê çendê? El mecmûeyê 26 dolar û 32 senta. El demekê de Iraqê meedelê wê têkrayê wê sala 2020 ê bi 38 dolar û teqrîben 73 senta firotî. Eve kêşa karesatek ya mewcûd e li melefê neftê de li Herêma Kurdistanê de Zor e. cihê daxê ye ku heta nûke ne em têbîniyê tê dikeyn û me divêtin li kartên me jî bi quwet bin li Bexda. Lewra li vî haletî de wextê 250 hezar bermîla DF Somo li vêrê dahatê wê teqrîben bîta 452 melyon dolar yanî kewate 682 milyara divê bidên ev hikûmeta ew ê. Zayîden kêmî ve. Nîva xalê sinorî jî nîva xalê sinorî jî teqrîben bina sed milyar. El vî haletî yanî divêtin hikûmeta Herêma Kurdistanê 764 teqrîben 62 64 milyar bidete vê. Çend pare dil bo Herêma Kurdistanê hên li Bexda? Ev jî divêtin em miqarine bikin. Durist e, belê, belê, belê. Miqarine bikin. Yanî kewate hikûmeta Herêma Kurdistanê bila em bêjin girîban 750 Milyara dê radestî Bexda ket, parê neftê û gel 50 sedê dê di xalê sinorî. Çend neft, çend kojme yanî çend pare dê bûme hêt li mîzaniya Iraqê, muwazina Iraqê ya 2021ê, neh trîlyon û 581 milyar û 718 milyon dînar in. Careka dî da bêjim çike reqem mesûliyete vêrê, neh trîlyon 581 milyar û 718 milyon eve hisa Herêma Kurdistanê ye wekû pişk. Tamam. Evê heke seyda tu dabeşî 12 bikeyî 12 heyva manê sal 12 heyve dê derkevît 798 milyar dînar. Çend ferq e li vêrê digel 150 ha? Teqrîben 48 milyar ferq e. 48 milyar ferq e di vê me'me'ê xirê de mabeyna Herêma Kurdistanê teqrîben ser bi ser e yanî wekî gelek caran bêjinê hîç bi hîç. Rast. Çunke li vêrê ew 48 hezarên mîn neve eger girîman baştirîn halet de 48 milyar qerzekê dî jê ser me ew jî ser me hate sepandin li mada 11 ya budceya Iraqê. Ew jî qerzê Banka Bazirganiya Iraqê ye. Ew bank nebû ew e berî nû ke ew sekê dibê resîd kirîn yê di miqawila wextê sîkê de ta nefrotin. Rast. Ew rabûn kirîn. Deynê wê bû çend li ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê bûye sê milyar û 900 û teqrîben 11 milyon dolar. Teqrîben tu şê bêjî çar milyar. Ev deyn ev ê kiriye deyn ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê heyvane divêtin 14 milyar û 45 milyon dînara bidete Herêma Kurdistanê. Tamam doktor. Baş e li vêrê. Yanî kewate Seyda li vêrê vên miadilê de ez şên bêjime te em ser bi ser dê derkevîn. Teqrîben ser bi ser e. Ne tiştek zêde li Bexda bûme têt ne em tiştek zêde li deyne Bexda. Bes Feqet ew tiştê xefsa û hûse û ev kêş e. Feqet feqet bi tenê ew tiştê kiriye destkeft bê xwe li vêrê kiriye destkeft. Yê gotî, Madem hate pesendkirin û madem gotî hing nefta xwe firoşin parê dene me, îden li vêrê hikûmeta Iraqê şer'iyetdan, şer'iyet da Herêma Kurdistanê ku neftê bi serbexwe firoşît. Yanî kewate ev melefê neftê bi hîrkatiyê dixwe ve û fesad û gendeliya xwe ve û nerêkiya xwe ve dê berdewam bît û ya maye ve bi destê layenekê siyasî de ku 92 sedê Neft û a ev nefta tête beremînan yê li devera zer em bêjin, devera Hevlêr û gel devera Duhokê. Ev e teb'en karesatek e û ez xwe dibînim eke çaksaziyê di vî biyavî de nekey nayê tewkirin. Û ez wê bariyê de me ji du heyvê dî dê bi me diyar bît ku aya dê hikûmeta herêmê îltîzamê ket an ne. Bes em temenna dikin teb'en hêvîdar în ku ku îltîzam bête kirin û destkeftiya dî ya çi bû heke em destkeftî menzûrekê layenê dî yê siyasî bera bikin ji bilî layenê desthilatê. Belê. Wekû yeketî, wekû layenê dî destkeftî ev e bûye ku em şên careka dî vê bîte pêngavek, budce bîte pêngavek bû lêktêgeştin û tebayê û Çimkû kêşe gelekê teyîn hikûmeta herêmê digel ya Bexda. Neke bû çî meselen vê gavê Bi hemî quweta xwe layenê siyasî yê di Kurdistanê û her wisa layenê dî yê di opozisyonê li Bexda hemiya pêk ve deng dabû cê bû hindê ku ewlewiyet bû kê bît, ewlewiyet bû moçey bît. Yanî hemiya heta fraksiyona Hîwa li Parlemanê Iraqê ku hemî Kurd in ewa bi xwe dengê daye vê qanûnê, vê yasayê. û pesendkirina budceyê û madda 11 fî sebîl bi hondê ku hikûmeta Herêma Kurdistanê îlzam kirî ew parê li Bexda têt ewlewiyet bo mûçe ye. Bo mûçey bî. Ne bo çi biyavê Ne wekî carê di borî di budcê me de deyna. Belê belê vê calvêrê ferqê bibîne Seyda dê çilêt. 798 milyara teb'en Bexda dihên. Belê. Li vêrê de bes bû tinê bo mûçeyê ku bê lêbirîn hikûmeta teb'en vê car sebet e bo çi dibêjim gele Tamam. mana tê teyn. Manê mesela lêbirînê amayî ne Lêbirînê amayî. lêbirînê amayî. Belê. Bes heger bo heyvekê miaşê fermanberê Herêma Kurdistanê Herêma Kurdistanê bêy lêbirîn mihtacî 894 milyara ye. Ê vêrê 798 dên. Yanî kewater vêrê çend ferq e? Yanî 96 milyarê dît vêtin dan te ser. Nêzîkî Kêmî ve sadeka 95 belê belê. 96 milyar. Îden 95 milyara divê dan te ser heta bişitin moçeyê det bê Bê lêbirîn. lêbirîn. Çunkî kes qebîl naket ev rike pê ve tu 18 sedê bibirî yan 21 sedê. Hikûmeta Iraqê jî qebîl naket û li vî haletî jî ev e bes bo moçeyê. Baş e bo projedî, bo îstîsmarê, bo weberînanê, bo geşepêdanê. Ev e bi heqîqet Baş e yanî doktor. komeleka kêşane divêt îslahat bêne kirin çaksazî şîna ku em hizra xwe tendê de bikin Bexdadê çendê de tema em dê çendê de ne Bexda. Tamam. Baş e doktor ev muadelê cenabê te dibêjîtin û ev babetê cenabê te hemî terh kirî. Yanî di nava hikûmeta Herêma Kurdistanê jî de tête diyarkirin ku xebîrêt vî biyaviyêt hey û lijnêt bespor û şaraza heta ser hestiyêt hey. Baş e çawa wekî ku cenabê te dibêjît hemî reqem in yanî mirov neşêt bêjîtin ev tişte xîlaf e yan wisa. Madem ew jî hemî vî tiştî dizanin evê rêkeftinê çi bû yanî hinde wext li me kuştî? Me li Herêma Kurdistanê boçî hosta ser û rîhêt xwe bi simbêl ve teslîmî Bexda kirin madem dîmayê em hema ser bi ser derkevîn. Meseleka kurdî ew e kî ku dibêjtin xiyar bi xiyar xirmexirma zêde yanî ev hemî bes xirmexirma zêde lê derkev. Axfineka waqî ye û axfineka gelek gelek cî xwe de Seyda. Em bînîn bi heqîqet boçî heta nûke nedigeştine rêkevnekê mane divêtin van pirsyara jî tirekê. Belê belê. Partî Demokratî Kurdistan ku layenekî serekî ye li Herêma Kurdistanê bi heqîqet wan merca bi sanayî razî nedibû Razî nedibû. ku layenê diyê siyasî diviyan gel Bexda rêkevin. Û nûke jî piştî rêkevtin çêbûyî careka dî hemî destkeftî û hemî serwerî bi xwe zivirand ke ennehu ev destkeftiya ku çêbûyî û pesendkirina budceyê zivirîn bû hewl û pêkulêt vê hizba siyasî û serkirdayetiya wê. Ew bi qenaeta xwe wisa dibînin ku înnehu şer'iyetdan ewa xem teb'en bi wan xem nîne ku înnehu ka çend pare dihêt û çend nahêt çunkî bi wan ne xem e ka dê 21 sedê birin çendê nabirin bi heqîqet em hemî geştîne qenaetê bo wî layene siyasî bi xem nîne. Feqet xem ev e bo ku înnehu dê çawa çespînît û şer'iyetê te de prosa firotin û berhemînan û firotina naftê li dîf rêşkeya kevin ya 2014 ku berdewam bûye heta nûke. Bi wan kem û kuriyê xwe ve û van kerestê xwe ve. Lewra ewan kiriye destkeftî ke ennehu ev destkeftiye destkeftikê siyasî yê binemaleye yê hizbiye yê taklayenî ye. Belê. Li demekê de me hemî em xwaz xwazyarê di wê çendê bûyîn ku înnehu teb'en şermîye tu digel Bexda rê kevî çunkî tu beşekî li Iraqê. Ma Bexda li gelekî dî biyanîtir e ku rêkeftin li gel bêne kirin. Belê ekîd sîraa te û sîraa te wekû teref di muadilê de li Iraqê de teb'en divêtin li Bexda şerî bikeyî bo heqê xwe yê destûrî û bo mafê xwe yê qanûnî û destûrî. Li çi paytextê dinyayê nabî tu tu li dervey mala xwe, li dervey welatê xwe tu gengeşê ser mesîrê xwe qanûn û Ma hatiye kirin li dervey mala xwe. Lewra bi dîtina min teb'en teref Enqere teref bûye li vê muadila Herêma Kurdistanê de. Belê. Yanî ez bêjim fişarê di Enqerê li ser Partî Demokratî Kurdistan We kiriye ku wisa rêkeftin texîr bibe. Welêkin ku ev rêkeftina heta nûke texîr bû encam nebû. Yanî heta Enqere glopa sewz ya kesik helnekirî bû Partî Demokratî Kurdistan ez wê barê da me bi hemî qenaeta Yanî cenabê te dibêjî siyaseta partî bi rêve dibet bin hejmona Enqere ve. Bin hejmona Enqere ve û çi kar çi qerarê serbexwe nîne wekû ev layênê siyasî yê vê yê ku em bêjinê Partî Demokratî Kurdistan. Lewra em bînîn hemî binaset, hemî xeletî û hemî şaşî û hemî ev çende zivrandin bo layênê dî beramber wekû Yeketî Nîştimanî Kurdistan. Terehkirina mebde'ê la merkeziyetê ji layê Yeketî Nîştimanî Kurdistan ve ew jî biye fişareka mezin ser serkirdayetiya partî ku ew jî hizir tê de bikin ku divêtin rêkeçareya serekî Bexda ye. Çunkî bi heqîqet vê carê Yeketiyê gotibû, Gel Bexda rêk nekevin, em mecbûr în La merkeziyetê îlan keyn, ragehînîn û êketî bo çiya heq bûye Seyda di vî biyavî de, yanî îhtîmal e xelkek vê gavê bînerê di me, xelkek guhdarê di me, hemî xelkek pirsiyar ket bo çi êketiyê ev. Hewl dakokî dikir ku înew mebde'ê lamerkeziyetê cî Yeketî gotî lamerkeziyet yan jî weko ku ew dibêjin yeketî gotî du îdareyî diktor? Nexêr du îdareyî nebû. Mesela lamerkeziyetê Yan ev e tenê wekî gotî xalek bû ku xelkekê tê bigehînin belê ku eva dibêtin du îdareyê çi ke. Ez behsî bu'dê aborî nakim. Çenda baş e çikî îcabiyat in. Îcabiyat e tu wextê tu deselata şort key bo yê bin xwe de yê dixwarê wek mebde'ê lamerkeziyetê Pitir şûl rê ve çit, pitir rotîn kêm bît, pitir geşekirin çê bît. Çikî her deverek dê zanîtin îhtiyacatê tu çi ne di çarçovê plana aboriya wî welatî de. Bes layenê wî yê siyasî çi bûye? Heke rêkeftin çêneba digel Bexda û sebeteke vî seroberî mave, mûçe gîro biba û lêbirîn berdewam ba, Piraniya nerazîbûnê cemawerî û azadiya raderbirînê û meselê di berfireya demokrasiyetê hemî li minteqa Yeketiya heyî, bin hejmûna Yeketî Niştîmanî Kurdistan be. Emma vî layenê Hevlêrê û Silêmaniyê çi minet bi xelkî niye, yanî ne azadiya raderbirînê heye, xelkekê tavî bi salix alemekî têxine zîndana be. Hewlêrê û Dihokê Ne azadiya raderbirînê heye û ne demokrasiyet heye û tiştek nîne. Lewra xelk neşêt ne xwepêşandana biket li devera Duhokê û Hevlêrê û neşêt dengê nerazîbûnê bilind ket. Lewra her tiştek dengê nerazîbûnê dihête serkotkirin. Îden bargiranî dabû kê mînî? Dabû Yeketî Niştimanî Kurdistan mînî çikî Yeketî mebdeyê xwe, bîr û bawerê xwe û ku ku bawerî pê heye hewl nade bo serkotkirina azadiyê di xelkî û raderbirînê û devgirtina alemê û û rapêçkirina alemê bo zîndana û hukimkirina alemekê. Lewra ev nerazîbûnê cemarî hemî da li minteqa Yeketiyê çêbin da bîte fişareke mezin xelkê wê minteqê, xelkê Yeketiyê bi xwe, xelkê qeqaîda wê minteqê li qiyada Yeketiyê qebûl nedikir. Temam doktor bes cenabê te ez birime ser xalekî ku ez mecbûr im bi psiyarê ji cenabê te bikim. Temam wekû siyasî. Tê te gotin ku ev vê gavê evê ku cenabê te lê gotî her kesekê axift bête rapêçkirin bo zîndanê hikûmetê dibêjît hikûmet yanî Serokê hikûmetê, wezareta navxwe dibêjin ev e ev e terorist bûne, ev e kêşeyeka dî li ser bû, ev e ne me em bêjin hizb bêjî yan jî li vêrê wekî ku cenabê te amaje pê kirî hikûmet bîtin tenê wekû sîber dibêjît ema hizb bin va şûla dikin û terorist bin ev mirov e. Nexêr axir tu xwe ev e em em çûyne babetekî dî bes Belê belê min vê em welê hat. min vê amaje pê bikim. Belê belê. Çi ku cenabê te gotî li vêrî her kesê axift hate rapêçakirin bo zîndanê ez mecbûr im vê pisyarê cenabê. Cihê daxê ye taban manê min boçî gotiye ev fişarê mezin serê yeketiyê fişarê cemawerî çunke yeketiyê mecalê azadiya raderbirîniya daye xelkî ew bîrobawerê ku yeketiyê heyî bo bo fezaya azadiyê bo ku însanê azad bît ev e taban wekû bêjin bu'dekê xwe yê umqekê heyî di nav stratîciyeta Yeketiyê de. Çimkî yeketî bi xwe bi xwe ser binemayê azadiya raderbirînê û fire cemkeyê û fire firehiziyê ya dirist bûye. Lewra geleka bi zehmet e ku yeketî neşêtin wekû layenê beramber alemekê rapêçî zîndanê bike çimkî eslan Yeketî bi xwe bi xwe bi hindê hatiye damezrand ku dîfaî li azadiyê di xelkî bide ku bîr û boçûnê di xelkî bike. Ji ber vê yekê jî mala kurdî gelek gelek ya lêk tirazayî. Ev xwe gelek cara em bîn yanî me şika yanî hikûmet wextê hikûmet bêjin hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî hikûmet kîj hikûmet? Bi heqîqet. Gelek cara axiftinkerê bi navê birêz serokê hikûmetê dê axivî dê hicûmê kete ser layenekê serekî wekû yeketî ku terefekê serekî ye û mişariket şeraketa nîştîmanî heye û şeraket heye li rêvebirina vî welatî de. Yanî bi heqîqet yanî li vî welatî de seyda Hewl û pêkol nehatîn avêtin bo muesesatkirin û damezrawêkirina vê civakî, vê miletî. Yanî heta vê gavê asewarê bilakis vê gavê me gelek ca berî nûke behsî du îdareyê dikir û me behsê wê dikir ba bikin li sala 2020 2021 pitir nîşanê du îdareyê û û lêktirazana mala kurdî yê dê ber çav Bila em vê êdî kar bikin bo bo êk îdareyê çimku bi xwe du îdareyê yanî ma hewce nake diyar e jî wekî çavê rojê. Na ne du îdareyê ye ma ma yê ev ke tu neşî alemekê bixapînî bêjî wela yek hikûmeta herêmê ye û yek ew ê dî ye. Du îdare ye ma xwe du îdare ya bi Şax nîne. Ya bi şax nîne wekî kurdewarî dibêjin. Ev e ne asayîşêk e, ne polîsêk e, ne dezgayê hewalgiriyêk in, ne pêşmergeyêk e. Cihê daxê ye bi heqîqet yanî hewl û pêkol divê hemî hat binavêtin bo muesesatkirina vî welatî bo hindê bin yek çetir biryarê siyasî, biryarê çarenivîsî hat vanedan. Karta me ya quwet ba beramber Bexda li danûstandinê de, li zimanê danûstandinê de, li hevpeyvînê de. Bes cihê daxê ye bi heqîqet. Yanî ez di nimûnekê de me te ji bilî meselen ew yasaya budcê. Yanî birga taybet zewî zevî û erdê di Kerkûkê ve yê ku heta nûke biryarê civata serkirdayetiya şoreşê ya Hizba Beis ev dibêjinê Meclis Qiyadil Sewra ev rêve çin. Turkman û Erebê di Kerkûkê we divêtin hemî ev qeraratê Hizba Beis ser bimînin. Çunkî mistefîd in vê emeliyê de. Qerar ev madeyê xiste dengdanê barke Fraksiyona Partî Demokratîk Kurdistan deng bûne da. Ji ber ku Salihê Kerkûkê dabû Êketiyê dabû. Yanî ev gileya Êketiyê kirî li partî ev e bû. Yanî sekê li tu li Bexda tu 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 li rexekê tu dibêjî Kerkûk dilê Kurdistanê ye û tu tu û li beramber de fraksiyona zer dengî bo vê yasayê nedet ku ev ku ev biryarê di Hizba Beis bêne hilweşandin yê ku pitir xizmeta Tirkman û Erebê şofînî de yê ku înayne ser axa Kerkûkê û axa Kurda û malê Kurda. Yanî bi heqet ev lêktirazane seyda lêktirazaneka gelek gelek mezin heye li Bexda. Çi care Kurd yek nebûye û çi care yek nabî jî bedaxewe û madem hukmekê wisa heye bi hukmekê binemaleyî, xêlekî, nawçegerî, bi eqliyeteka nawçegerî ez wê barê de me ev welate çi care berev welatekê muesesatî yê damezraweyî naçît. Tamam Doktor zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Birader dibêjin dem hinda heker babet gelekî giring e û pider xoştir lê hat dîmayê ve. Zor zor spas bo cenabê te Doktor ku tu mêvan bûyî gel me. Bîner û guhdarên berêz zor zor spas bo jî ku hîm kerema xwe bîner û guhdarên me bûn xelekên bêt me ji vane heker xwedê emir da me. Xatira we.